Ji Duhokê mêvanê me dê ev şeve be. Doktor Rêber Fetah mamosteyê zanîngehê û aborînas. Doktor gelek xoşhal im ev şeve tu digel me dayî. Ka hema em li destpêkê vê bêjîn. Boçî yanê xelk parêt xwe şûr nake çavê wan li destekê diye bidine vê û şûr bo pê bikin. Nava komelgehê me de ev tişteyê zêde dibit. Belê dest xweş rastî babeteke civakî, qanûnî, aborî heta ayînî jî yê pê ve girêdaye û babeteke ev e her wekî min guhdariya te kirî çend car ev e li Duhokê çî rî da li Silêmaniyê, li Hewlêrê, li hemî Kurdistanê ya rî da yo li salê dirêj jî yanî berî 10 sala jî îhtîmal e li Duhokê ev rîdane çêbûyîne û ez bêjme te li dîvan kawdanê niho yêt ku li Herêma Kurdistanê heyn, dîvan rehendêt ku yêt aborî û yêt qanûnî û yêt civakî yêt li Herêma Kurdistanê de heyn, salê bêh jî dê çêbît û li salê dîv de jî dê çêbît û dê ev kiryare dê ya berdewam bîtin. Ji ber ku du riyê heyn. Ji riyê aborî ve em pitir jî li ser rawestîn gak civan. Ji riyê aborî ve xelkek rewşa jiyara rêjeka xelkî ya baş e, baş dijîn. Tu dizanî jî wextê xelkek baş dijîtin pareş pêtiviya wî zêde diketin yan dahatê wî zêde ye, divêt ev dahate biçîte riyê we werhênanê de biçîte şûla de. Dibîtin xelkek yan yê neşareza ye şûlî pê biketin, yan parê wî têra hindê naket şûlî pê biketin, yan nagehîtin şûlî pê biketin. Ev pare pêtiviyê hinde bibête çi ragirtin yan helgirtin ti projekî de. Li welatên pêşkeftî ti aboriya azad de du rêkê tên ku pare pê bêne paşkewtkirin û bêne komkirin û biçine weberhênan û xelkeke wê dî biketin. Ya yekê rêka bankî ye ku rêka serekî ye ku em parê zêde. Ez mamostayê zankoyê me min parê xwe ji pêtiviya xwe zêde yê hey. Divêtin min delîvek hebîtin ez parê zêde dan me bankê. Bank parê min û çend mamostayê dî û fermanberê dî û xelkê dî yê ku parê wî yê zêde û neşê tişûl pê biketin yan nagehê tişûl pê biketin dê det ev weberhênerekî û ev weberhênere diçîtin şûl pê ketin û dê Rewşa aboriya welatî jî hemiye li ser vê rastîtin ka çend xelk parê radiket û dibet dan te banka û bank didene weberhênere. Evel Herêma Kurdistanê bi rastî pîçeka baweriyê heta 2014 2015 banka çê bûbû hêdî hêdî xelkekî berê xwe dabû banka parê zêde dana banka yan ku geleka muçê xwe hema têlet bankê de ya wernedigirt. Ev qeyrana bi ser me de hatî 2014 û 15 û eva bi serê Banka hatî ku xelkekî heta nûke jî îhtîmale bêjme te ve piştî heft heşt sala jî xelkek hebûye parê wî di bankê de neşe parê xwe vekêşîte ve we kir ku êdî veciniqîne ku dîrbûneka xelkî ji banka hebîtin û we kir ku êdî em berê xwe nedayîne banka. Rêka duyê ya ku ji rêya aborî ve ku para rêka xwe tê de dibînît weberhênane di rêka em ti tewê diyê dibina bazarê pişka de ku suqul eshum. Ez bijim tu agadarî li Hewlêrê mihawla avakirina bazarê pişka hate kirin lê ser negirt li Herêma Kurdistanê ser negirtiye xelkekî bawerî nîne. Eve rehendê xwe yê aborî ye eve ji hindê têtin ku Me muessesatê îdîxarê em bibêjînê me nîn li Herêma Kurdistanê wextê te nebin babetê hesas aha li vêrê ye. Te rêkên dî belê. Babetê hesas yê hestiyar li vêrê ye. Mesela belê li vêrê. Xelkî bawerî benqa nîne, xelkî bawerî heta tu bêjî bi aliyê hikûmê nîne ku pareyê wana karekî bo bikit. Boçî baweriya wana bi kesa têt yanê kesekî wisa ku ne kompanya wî kompanyayeke fermî ye ne aliyekê dadgehê hatiye tomarkirin. Boçî zî xelkê me bawerî bi kesa tê tu sat kir demekî de ku baweriya wana bi benqa nîne. Belê, gaj civan em hêşta xelkê gunda li bajêr re cîn. Hîna em bajêrên me bara pitir gundê mezin. Hêşta bi eqliyeta gundî û xweşmirovîniyê û pêkvejiyanê û bi ewê dî em bi temaşeyî xelkê bajêr re dikin. Li bajêrê di welatê nî de di şaristaniyetê de dibêjin el qanûn la yehmîl mugeffelîn yan ku qanûn xişîma naparêzîtin. Ji ber hindê jî em neşarazaya me di qanûnê de piştbestina me li ser wê baweriya ku me li gundî bi xwe digel xwînay û eşîretê bi xwînay û pismamî û kurxalî û nizaçû mirovatiyê û eve vî niyasît û baweriya bi vî heyî evelayek layêdî baweriya me ye kure ya. Taybet mirovêt ku dîndar ku pitir cî bara pitir min dîtît van nimûna de ev rîdanê li Herêma Kurdistanê çêbîn van deh salêt borî de bara pitir cî dewrekê ayînî tê de hebûye ev mirovêt ev kare dikirin pitir riyekê ayînî hebûye. Xelkek êdî madem mirovekê bisirman e, madem yê nivêşker e, madem mele ye, madem mirovê Xwedê ye parê min naxwe tu me baweriya pê hey. Li ser wî esasî jî em yê parê xwe deynê. Li vêrê bo me çi kêşeyeka çêkirî? Kêşeyeka qanûnî em xwe ji qanûnê deyne paş her wekî di axiftinaka kêminî de diyar divêtin her parekê di jiyana hevçerx de ez parekî bideme birayê xwe jî mefrûz e li dîf dîf rêsayên nî ez wî pareyî di mehkemê de binivêsim tiştekî binivêsim ev e me ev pare de birayê xwe de sibahî mafê min nehête xwarin. Ya dî eva ku em me divê dibêjîn Ji rûyê civakî ve em li ser çîn ku ev e vîdnya sîto belê xelkek dê vê ketin dê vê encam detin madem madem hindek xişîm hene ku par xwe bidene pilepê hindek kesa dê ev e ya berdewam bî ku ez bawer dikim. Rastî jî ew nimûna te behs kirî li Duhokê van deh salê di borî de kesayetiyekê meselen rûyekî ayînî hebûye temamen ez çunkî ez xwe xelkê Duhokê me Û xelkê Duhok û Badînan jî hemî zanin te behsa kîş nimûnê ye. Bes pa hema er ser wê nimûnê bi xwe bi rawestin. Ka bira girt, heceta hindê ku dê parê wan a hêdî hêdî bo xelkî zivirîn te ve. Aliyê yasayî ve êdî meselen dê bêj tê heyvê bi tinê ez şêm hizar dolara bizivirînim. Hîn nabînin ji aliyê yasayî jî ve yanê sizadana van kesan neya tund e ji ber hindê jî dubare dibin. Kak Şivan sizadana wan dê ya çawa bît? Ew pareyê çû yê xarî. Yanî sizadan qanûn em neşên sizadanê ji qanûnê derkevîn. Çi hakim yan çi ew dî neşê jê derkevîtin. Xwe nahên îdam kin ku parê alemê ya xarî. Dê hên belkî dê çite sicnê ve belkî dê Ew biraderê tu dibêjî yê ku berî nehdeh sala belkî girt bît û kir bîte sicnê jî ve bes her parê xelkî çû. Ew hate girtin bes êkê dî dê tişte ji derve û dê çît bi xwe îhtîmal e vilekê li cezîrekê li Karîbî kirîtin dê tê de jîtin evê 40 50 milyon dolara yan 20 milyon dolara yan evekî evro nûket bî 12 milyon dolara bi xwe bibe dê çît li cihekî jîtin îhtîmal e dîrş Destê qanûnê û dîr ji pasporteka ecnebî bi xwe kirît û yan ku xwe navê xwe jî guherîtin. Me'na wê ew êdî dayîne ka dê qanûn çawa serederiyê digel ket. Em neşên qanûnê biguherîn ku serederiyeka tundtir digel ket xwe li sêdarê nadetin. Çimkî meseleka cerîmeka kuştinê an ew êdî tê danîne. Bes babet çi ye? Babet girêdayî li dev xelkî ye bi serehet. Babetê serekî ye girêdayî dev xelkî ye. Xelk baweriyê nebîtin. Karakterê duwêkak ji van Fermo, fermo. Belê. Layanê duê babet girêdayî hikmetê ve çawa baweriyê banka û û bazarê weberhênanê ku weberhênerên hevpişk ku xelkek hebîtin pişkê xelkî cê bikirîtin li dîf qanûnê li dîf îmzakirinekê ku ez çim pişka xwe bikirim ji filan projey û bara min tê de hinde ye û ez şêm ev mafê min tê de parastîbin dîf Tomara û dîfsicilata ku ebşêm sibahî li mehkemê daxwaza mafê xwe bikem. Ev eger nehêne kirin bi serahet ez bêjime te ne ev halet e, her sibahî û du sibajî û xelkekî îhtîmal e wextê gul vê dibîtin û bi çareseriya vê gavê ya çê dibîtin xelkek jî di tevkîrê ket ma boç ez jî we nakem. Îhtîmala han dan bît pitir jî ez di wê li ser babetekî taxivîn Ku vê vê diyardê kêm bikin îhtîmala han dan bît ku ev diyarde pitir Hîvya hîvya wê yekê hişyarbîneke zêdetir ji bo xelkê çêbe ne her kesekê gotî du dînar dixwe bidef min ew êdî bidine vê ewa te jî gotî bi taybetî ji babetê pişka ew çareseriyeke geleke baş e pîvya yekê hikûmet kar ser bike Doktor Rêber Fetah mamosteyê zanîngehê û aborînas gelek spas xweşhal bîm eşref hîn gel me dabîn gelek spas bo doktor. Zor spas zor spas kak Civan her sax bî.